شارەداریە رەزانا دیاربەکرێ پشتی ku daxwaza wan ya nûjenkirina bîna û taxên kevin û gavil bûne ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ve hatiye pesandkirin, li taxa Yunus Emre ya ser bi navçeya Rezan ve dest bi nûjenkirinê kirin. Serokê Şaredariya Rezan Hüseyin Beyoğlu anî ziman ku ev 21 mehe ji bo baştirîn xizmeta navçeya xwe bikin hewlan didin û projeyê nûjenkirina bajarî jî beşek ji wan xizmeta ye. Beyoğlu dazanî ku bîna û avahiyên ku gavil û kevin bûne jî taxên ku wisa bûne jî nûjen dikin da ku rewşeke baştir peyda bibe. 2021 da inşallah em kentsel dönüşüm tübêjin em ê dest pê bikin. Di serê Temmûzê de dest pê dikin. Di şûna van bînayê me yê kevn ku em dîtin, di şûna vana da bînayê gelek nû çê bibin. İnşallah di nava 4-5 sala da bağlarekî nûkî xweşikê çê bibe, bi paqijî, bi temîziyê çê bibe, em zî xizmetkarê xelkê bağlarê xwe ne. Welatî jî rêvebirinên şaredariya jî balêkişandin ku ew avahî û bînayên ku kevin û vala bûne ji aliyê kesên ku neqencin ve dahatin bikaranîn û dê ew metirsî jî ji holê rabibe. Mehala me da çiqa temîzî hebe çiqa Şêx Mûs Çaqar ev 46 sale li vê taxa Yunus Emre ku avahiyên kevin tên rûxandin û dê bê nûjenkirin dimîne jî piştgiriya xwe ji bo xebat û projeyên nûjenkirinê radgihîne. bûyî bağlara kev xerawe bûyî gişt derketin çûne jor vê derê pîlankî temîz têkeviye pir tişkî baş dibe me. Ciyê çeta bû, ciyê diz diketinê, çete diketinê, pir me jê bîna çopê û mişka û em pir jê zorluk dikişan. Mehala werala em gijê rehetin, em jê memnûnin, em dixwazin devamlı her cî avakîno xaniyê xerawe xerab bibin. Herkes rehet bi û kêfa wan cî da bi herkes bûya wî ew bibe. Hat ragihandin ku nûjenkirina bajarî piştî lêkolînên ku tên kirin û bişêniyên taxan ra li hevkirî dê bê meşandin û avahiyên ku plansaziya bajêr xirab dikin jî dê bê nûjenkirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.